Belê guhdar û bînerên me, em ê van mijaran hemûan li gel mêvanê xwe Birêz Fadî Mir'î, Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê di riya Skype wê bi awayekî rasterast tevlî bultena me bibe. Birêz ev dema te baş be. Spas, dem baş. Spas. Birêz ez ê destpêkê de ji mijara Efrînê dest pê bikim. Ku weko me di nûçeyên xwe de ameje kir bêhtir ji 184,000 derbider ji Idlibê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi cî bûne. Gelo pêşeroja Efrîna Rojavayê Kurdistanê berev kwî derê ve diçe? Belê ez dixwazim tu pirsê dubare bikî. Mebesta min birêz ku wekû me dît, wekû me nûçeyên xwe de amaje pê kirî ku derbiderên Idlibê di bêhtir ji 184,000 derbider wekû Wezîrê Navxwe yê Tirkiye amaje pê kirî Silêman Swêlo li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi cî bûne. Ez dixwazim di nerîna te de behsa pêşeroja Efrîna Rojavayê Kurdistanê bikî, pêşeroja wê berev kwî derê ve diçe? Belê spas dem baş xwe ev rêkeftina berî demekê di navbera Rûs û Tirkî de çêbû. Du xalên sereke ê giring di wê rêkeftinê de hatin emzekirin. Yek jê ew rêkeftina Sûdşî a ku sê welatê kirindor ê wek dibêjê têk çû tevlî wê nake, ew ji xwe bi razîkirina Tirkî û Rûsî bû û ew welatê ku nerînê we cida bûn ji ê Tirkî Rûsya ew jî têk çû. Ew mesela şerê ew rêkeftina di navbera Tirkî û Rûsî de ji bo derdora Idlibê di baweriyê min de neqşek nû ji wê deverê re tê hemzekirin wek hat diyarkirin di wê peymana navbera Rûs û Tirkî de. Ez dibêjim ew de peyman ji bo devera Idlib cuda ye ji meselê ji deverê Kurdî ji bo berî niha rêkeftinek di navbera Tirk û Rûsî de çêbû ji bo deverê Kurdî û ew xalê ji bo wê rêkeftinê hatin hemzekirin, hatin diyarkirin. Ev mesela rêkeftina nû di navbera Rûsî û Tirkî de ev ji bo derdora Idliba û devera Idliba a niha. Birêz Fadî, ez ê vegerim behsa rêkeftina Soçî bikim ya ku roja pêncşemê hatibû îmzekirin. Lê pirsa min ew e ku di nerîna te de pêşeroja bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku binpêkirin ji aliyê grûpên çekdar derheqê miletê wê de tê encamdan, her wiha jiyan li wan teng dikin, wekû me dît ku proseya guhertina demografî jî li wê deverê berdewam e, di nerîna te de pêşeroja Efrîna Rojavayê Kurdistanê berev kwî derê ve diçe? Belê ji xwe ew devera Efrînê e ku ev fesail ew çekdar fesalê çekdarî derbasî Efrînê bûn ew yek ji mexrecatê Kongrê Sûdşî bû. Wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ême daxuyaniyê me zelal bûn ji ber vê deverê. Ew peymanek dewletî hebû, erêkirinek dewletî hebû ser vê deverê. Wek Desteya Serokatiyê ya Encûmena Niştîmanî Kurdî a bi Wezîrê Dervî ê Tirkî re ew rûniştina dawî a ku çêbû li Tirkî behsa va devera kirin wek û hat ragihandin jî komîtek hat amadekirin. Ji bo wî vegera penabere çil Efrînê bê, çil Til Abyad bê, çil Serê Kehniyê bê, vegerin welatê xwe û jiyana xwe bi rengekî aram di va devera de bijîn. Baş e birêz, wekû te behsê kir ku hat yan hûn li gel hevpeymana opozisyonê we rêkeftinek encam da ku wê komîtek derbarê van proseyên guhertinê da ku derbider vegerin li ser mal û milkên xwe we îmze kir. Gelo ev komîte giha li kî derê? Çi nû heye derbarê vê rêkeftinê ya komîtê? Ev komîte wek di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî de û Opozisyona Îtîlafa Sûrî de hat emzekirin. Ev komît wek heta vê kêlîkê danûstandin dibe ser teşkîla lîcana, ew lîcan werin şeklandin û derbasî. Va devera bibin û û wek dibêje ev penaber mutabaa va penabera bikin vegerin deverê xwe û vegerin menatiqê xwe hê ev komît heta weke vê kêlîkê berdewam e di karê xwe de danûstandinê her du alî bi hevdû re dikin ser vê meselê û wek lîcanê mehelî tişek hatin teşkîlkirin di navbera her du lîcana de heta weke vê kêlîkê ew karê ku tu bêjê gihaya merhela emelî ew ser erdê hê dest pê nekiriye hê danûstandin heye lîcan têne şekilandin. Baş e birêz, em ê vegerin behsa rêkeftina Soçî bikin ya ku di navbera Tirkiye û Rûsya de hatiye îmzekirin. Wek me di raporta xwe jî amaje pê kir ku li ser sê xalan li hev kirine. Xalek jê dibêje ku wê kerîdoreke ewlehî li ser rêya M4 wê were dirustkirin. Li aliyê bakur ve bi kurahiya şeş kîlometr, li aliyê başûr ve ew jî bi kurahiya şeş kîlometr. Gelo ji ber çi behsa dirêjahiya wê rêya ewlehî nekirine? Belê ji xwe ne tenê behsa dirêjbûnê nekirine, behsa em pênc jî û em çar jî nekirine. Ev rêkeftin xalê ku ji vê rêkeftinê hatin hemzekirin bi rastî xalin gelek zeîf in. Wek me destpêkê de amace kir di xalê sereke di vê peymanê de hatin hemzekirin wek tê diyarkirin. Ew îtîfaqiya Soçî a ku her sê dewletê kirindor ê xwedî tesîr di krîza Sûrî de têk çû. Meselê dî ew guhertina demografî a behs nehatiye kirin. Û tevlî wê nake wek hûn tev de zanin ew pêşketinê rejîma Esed di derdora Idlib de û û di di li hevîrdorî Idlib tê wê wateyê rejîm wê bimênê di va deverê û pêşketin tê de kirî. Bi rastî ew li çi deverê alemê gava miho bigiherê ev deverê aram Ti cara rehetî û û wek tu bêjê xweşî neaniye mentîqê. Ev tê wê wateyê wek Tirk û Rûs ev peymanek bi hevdû re girê dane. Heta demekê ev peyman bi cî newê ew dîsa wê şer di deverê de çêbê, çareserkirina pirsgirêka Sûrî ti cara bi rengê çekdarî û bi çareserkirina eskerî nehatiye helkirin. Deverê aram çi li mentîqa deverê Kurdî bê heger li Serêkaniyê bê ew peymana berî niha di navbera Rûs û Tirkî de û ago niha jî di navbera Rûs û Tirkî de ji bo devera Idlib Ti cara rehetî neda nexistiya mentîqê de û jiyan bi wî rengê aram nameşê di va devera de. Heta weke vê kêlîkê hûn tev de zanin zêdeyî 900,000 penaber ji dervî ji bajarê Idlib û derdora Idlib derketiye ji derve gelo ev peyman wê karibê va penabera vegerênê deverê xwe û bajar û gundê xwe û bi rengekî aram bi eyşê bi rastî di baweriyê min de ev peymana ku hatî hemzekirin xalê wê nakê gelekî zeîf in. Kûrbûn hatiye diyarkirin, dirêjbûn nehatiye diyarkirin, menatiq nedî weke im çar im pênc nehatine diyarkirin. Mesela devera rejîm ku îro desthilate tê de û pêşketin derdora Idlib de nehatiye diyarkirin ka rejîm wê ji wa dera ji wa devera derkeve an wê bimênê tê de. Bi rastî ev peyman ê ku ez lê dimeyzênim xalê wê nakê gelekî zeîf in û nediyar e. Belê. Baş e birêz em ê behsa helwêsta Tirkiyê bikin derbarê vê rêkeftinê ku berî ev rêkeftin were encamdan bi rastî zimanê Tirkiyê li beramber rejîma Sûriyê gelekî tund bû. Me nexasim piştî ku bi dehan ji leşkerê wê ji li ser destê rejîmê hatin kuştin. Gelo ji ber çi ev tenazulat ji aliyê Tirkiyê li beramber Rûsya hatine kirin? Nexasim ku berî çend rojan dest bi operasyona xwe ya leşkerî bi navê Dir El Rebî jî dest pê kiribû. Belê ji xwe wek Tirkî ev tehdîdê Tirkî ne cara yekemîn in. Tehdîdê Tirkî berdewam in û car carna tehdîdê wê nakê cidî ne û pêk jî tênê. Mesela navbera Tirkî û Rûsyê de di baweriyê min de bercewendiyê her du dewleta bi hevdû re hene. Tirkî jî naxwazê Rûsya wek helîfekî xwe wek di mesela Sûrî de bixisirêne û her wiha Rûsya jî naxwaze wek bercewendiyê wê bi Tirkî re Tirkî jî wek dewletek xwedî tesîr di krîza Sûrî de sînorê wê nake zêdeyî 650 kîlometr bi devera Sûrî ve bixisirêne. Helbet ev dewletê wek tu bêjî xwedî tesîr, xwedî biryar di krîza Sûrî de çi Amerîka bê, çi Rûsya bê, çi Tirkî bê, bercewendiyê xwe pêk tênin wek çawa di nav hevdû de îtîfaq dibin li gorî mesalihê xwe û bercewendiyê xwe. Baş e birêz, di nerîna te de ev rêkeftina hatiye îmzekirin navbera Rûsya û Tirkiyê de çi sûd da miletê Sûriyê? Ji xwe wek hûn tev de zanin destpêka şoreşa Sûrî de wek ew şoreşek dest pê kir dijî rejîmek wek dihate naskirin rejîmek îstibdadî bû cimî'ê îstibdada xwe û diktatoriya xwe dijî miletê Sûrî pêk tanî. Ew şoreş wek hûn tev de zanin berê wê hat guhertin bû şoreşek çekdarî û ev dewletê zilhêz ê ku xwedî tesîr îro di krîza Sûrî de dest bercewendiyê xwe û mesalihê xwe derbasî Sûrî kirin. Heta weke vê kêlîkê ev dewletê zilhêz ê ku di hundir wê Sûrî de ne amade ne bigihin çareserîk siyasî ji bo wed'ê Sûrî, ji bo mesalihên van dewleta hê Bi cî nehatine, pêk nehatine di hundirwê Sûrî de. Ev dewlet ê ku îro di hundirwê Sûrî de ne cemîyatê xeyrî ne hatine ji boy miletê Sûrî ew ji boy xizmeta miletê Sûrî bikin. Kengî bercewendî û mesalihê va dewleta bi cî werin wê çareserîk siyasî ji boy wed'ê Sûrî bi cî werê. Heta weke vê kêlîkê ev dewlet ne amade ne heta ji boy çareserîke siyasî ji boy wed'ê Sûrî tenê Derîba mesalih û bercewendiyê va dewlete heta weke vê kêlîkê miletê Sûrî derîbê dideynê çi ji kuştinê bê, çi ji penaberiyê bê, çi ji xirakirinê bê, çi ji qesf û demarê bê di hundir wê Sûrî de. Baş e birêz, ez ê behsa helwêsta Holanda bikim ku Wezîrê Derve yê Holanda di vê dawiyê de ragihand ku ew daxwaza devereke Firî yan qedexekirina firîna balafiran li bakurê Sûriyê dike. Gelo di nerîna te de berjewendiya Holanda ji vê yekê çi ye û wê Rûsya wê li vê daxwazê bi erênî binêre yan jê nerînî? Di baweriyê min de çi pêşketin di hundirwê Sûrî de çi li deverê Kurdî bê wele li deverê Sûrî dî bê erêkirina him Va dewletê Ewropî heye û him dewleta Amerîka û Brîtanya û va dewletê dî çi ji aliyê Tirkî ve bê pêşketin bê wele aliyê Rûsî bê wele aliyê rejîm bê erêkirin ji aliyê va dewletê dî jî heye. Wek hûn tev de zanin wek rûniştina Meclisil Emin wek çawa we dît ti biryar ji boy devera Idlib nehatin standin ji boy hûn tev de zanin beriya niha Biryara Meclis Emin ji bo rejîma Esed jî derket ew biryar dido dido 84 heger rejîma Esed çekê giran dijî miletê xwe istixdam bike wê wê Meclis Emin ew benda hefta wê dijî rejîma Esed wê bistênê wê wê wek dibêje şerekî dijî rejîmê ew rêkeftin cih neanî yê min di baweriyê min de çi pêşketin ser erdê di hundir wê Sûrî de çê bibe çi can bê Tirkî bê wele çi can bê Rûsî bê erêkirina dewletê Ewropî ser heye û hem erêkirina dewletê Tirkî heye û di vê mecalê de wek hûn tev de zanin hejmarek mezin ji penaberê Sûrî îro di hundir wê Tirkî de ye û Tirkî dewletê Ewropî dihedidênê bi va penabera û. Û berî demekê hejmarek zêde derbasî sînorê Yonan kirin. Dewletê Ewropî jî mecbûr dibin di di vê mecalê de her pêşketinek çi Tirkî bê di ser di hundirwê Sûrî de erê bike çi di Meclisil Emin de bê çi di peymanê navbera Rûs û Tirkî de bê erêkirin ser va pêşketina bike. Belê birêz weke we te amaje pê kir ku Tirkiye sînorê xwe li pêş van penaberan vekiriye da ku berê xwe bidin sînorê Tirkiyê bi Yûnanê re. Gelo di nerînan te de piştî ku Tirkiye vê kerta fişarê ya ku penaber li ser Yekîtiya Ewropa encam da û tehdîdê yan gefên xwe bi cî kirin, tu kartin din di destê Tirkiyê de hene yanî mane yan jê ne? Bi rastî ji xeyrî mesela penabera wek em tev de zanin ev mesela penabera ew jî wek qewetekê ye destê Tirkî de her tim de dewletê Ewropa pê dihedidênê va mesela penabera û Û car carna cih tênî wek yê berî demekê bi cih jî anî wek ji bajarê Stenbolê çend bas penaber derbasî sînorê Yonan dikirin. Ji ji dervî penabera jî wek Tirkî dewletek ya di dura sisêya di Hilfi NATOyê de ye, dewletek zilhêz e, dewletek xwedî tesîr e di Rojhilata Navîn de. Çi Emerîkan bê, çi Rosî bê, Tirkî tim û tim ciz'ek ji peymana ji bo wed'ê Sûriye çi deverê Kurdî de bê û çi di deverê Sûrî ê dî de jî bê. Tirkî tim û tim şêwra wê tê xwestin, ciz'ek ji peymana ye. Heger ev peyman di navbera Tirkî û Rosî de bê wele di navbera Tirkî û Emerîkan de bê wek hûn tev de zanin wek Sûrî bûye menatiq nifûz hatiye qesmandin. Heger ev menatiqê di navbera di bin seytara ew mentîqet nifûz Emerîkiyê bê ew dibê ciz'ek ji nav bera Tirkî û Emerîkan bê û heger menatiq ê go nifûzê Rosî bin ew Dibê ji peymana Rosî-Tirkî ji xeyrî penaberan dîsa em dubare dikin Tirkî dewletek zilhêz e û dewletek xwedî tesîr e di krîza Sûrî de tim û tim Emrîkan bê Ros bê şêwra Tirkî ji bo mesela û çare. Ez dixwazim behsa daxuyanê ya ku duh ji aliyê Silêman Soylu Wezîrê Navxwe yê Tirkiyê hatiye encamdan ku dibêje êdî sînorê Tirkiyê li pêş penaberan yên ku berê xwe didin sînorê Tirkiyê bi Yûnanê re hat girtin. Her wiha wê hezar ji polîsên Tirkiyê li ser sînorê Tirkiyê bi Yûnanê re belav bikin. Gelo Tirkiye dixwaze bigihêje çi? Ev yek. Ya duê, em dikarin bêjin ku karta fişarê ya Tirkiyê bi ser neket ya penaberan? Di baweriyê min de ew mesela ino sînorê xwe li ser bolîsê xwe ser sînor amade bike ew cisek ji peymana Rosî Tirkî ye. Yanî ew tiştê ku Tirkî dixwest ji bo devera Idlib, ji bo derdora Idlib bi rexmî ino ew xalê di peymanê de hatin xaline zeîf in, bes Tirkî giha encam encamê xwe û bercewendiyê xwe ji bo devera Idlib. Wek hûn tev de zanin îro di Tirkî dixwaze riya Helebê, Şamê vekê, tevlî wê nake riya Lasqiyê jî vekê. Wek Tirkî dixwaze bi rengekî berfereh destê xwe derbasî Sûrî bike, çi di deverê Kurdî de bê, çi di deverê Sûrî ê dî de bê. Di baweriyê min de Tirkî wê muhawele bike va her du rêya bi qeder imkan veke ji bo ew mesela Idlib girêdayî mesela penabera ve. Ev mesela Polîsê xwe şiyandin li ser sînorê Yonan ez bêjim girêdayî ya bêhtir mesela Idlib re û ev peymana di navbera Rûsî û Tirkî de. Baş e lê birêz Yekîtiya Ewropayê Tirkiye tomet bar dike ku ew pabendiyê bi rêkeftina ya di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê de hatiye îmzekirin di sala 2016 de ku wê Her yek ji Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê wê beşek ji van penaberan li xwe bigire. Lê Yekîtiya Ewropayê jî sozên xwe bi cî nekirin. Her wiha wekû Tirkiye dibêje, 3.5 yan 3.7 milyon penaber li Tirkiyê dimînin. Gelo kî alî pabendî vê rêkeftinê nekiriye ya derbarê penaberan? Belê ji xwe ew mesela penabera wek Yekîtiya Ewropa ez dibêjim heta weke vê kêlîkê îltîzam va peymana kirin wek hûn tev de zanin dewletê Ewropî îro hejmarek mezin ji penaberê Sûrî li Ewropa dijîn. Li gelek dewletê Ewropî hejmarek zêde tên jiyana xwe bi de cih tînin. Tevlî wê nake heta weke vê kêlîkê hejmarek zêde gelek mezin di hundirê Tirkî de jî hene. Tirkî ew heta weke vê kêlîkê ew mecal nedaye va penabera ku derbasî va dewletê Ewropî bibin. Tirkî tim û tim dixwaze hejmarek li cem Tirkî bimêne, hejmarek mezin bimêne. Ew hejmara mezin wek bimêne wereqa diqîwa di destê Tirkî de pê va dewletê Ewropî tehdîd bike ji bo va meselê Sûrî her rêkeftinek bê mesalihê xwe û bercewendiyê xwe bi cih bînê di hundirê Sûrî de. Ev mesele penabera di baweriyê min de her du teref muttefiq in mesalê penabera û bi taybet Tirkî. Tirkî tim û tim dixwaze penaber hejmarek di hundirû de bimênê, armancê xwe pêk bênê di hundirê Sûrî de û heta weke vê kêlîkê wek şerê Idlib jî zêdeyî 900,000 penaber ji derdora Idlib û Idlib derbasî ji deverê derketin, hinek derbasî Tirkî jî bûne heta weke vê kêlîkê amade di hundirê Tirkî de dijîn. Ev penaber di baweriyê min de mesela penabera wê bimênê wilo heta wed'ê Sûrî ê çareserkirinek siyasî ji bo wed'ê Sûrî werê çareserkirin. Baş e, gelek spas birêz Fadî Mir'î, Serokê Nivîsgeha Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, mêvanê min bûyî di riya Skype.